Ezîza min nehêle her kesê hat dergehê dilê te veketin û her gava heza wî lê da biçî te jor û zî bê te derê û bibî te egerê dizîn û nehêlana rastî û dilxweşiyê û hemî girnijînê te tavan ketin û hemî gul û kulîlkê di hewda dilê te jê biketin û lê dikete payîz. Nehêle çi kes bazirganiyê bi evîna te biketin ku çi buha û nemînîtin. Nehêle bêkesî û heza mirazê di xwe bi te têr ketin. Tenê wî demî bi siyara te biketin, demê hemî dergehê dî lê bihêne girtin. Nehêle çi kes dilê te hişyar bikin û hestê te biazirînin û bi xaflekî barken û biçin. Xwe nehêle di nav mêrgurî barê te rondikê di peşêmaniyetiyê de. Xwe nehêle di nav kavlekê wêrankirî ji bîrhatinan. Xwe nehêle dilekê mirî û bêlêdan û vala ji eşqa jiyanê. Xwe nehêle di nav dinyayeka peyvên mayîn û tenegotî. Xwe nehêle di nav hizareha malên û qêjiyên bêdengiyê de. Xwe nehêle di nav hizar eger û pisyarê di bêbersiv. Ezîza min, yê ku çoyî jê bigere bila biçîtin, ji ber ku ew dê her rojekê çîtin, çimku heke viya ba da mînîtin û da li hizar rêka geriyêtin bo mana xwe, da ku ji paytextê viyana te nebar ketin, jê bigere bila biçîtin û tu jî ji ewî warê bêhedar derkeve. Here û xwe ji wan hemî bîrhatinê di pir xem da quta û rizgar bike. Here û jan û xema ji dilê xwe bîne der û dîr bêxe û xwe ji her tiştekê pir nalîn û elem bişo. Belê, hebûna xwe hemiyê bide kesekî ku bi dirêjahiya hebûna xwe li hîviya te bimînîtin. Dilê xwe bike mala wî kesî ku girnijîna te bi hemî dinyayê nedetin û te di nav werpêşka riha xwe de biparêzîtin. Werpêşka riha xwe de biparêzîtin. Biparêzîtin.